Çekdarên HSD yên ku PYD'ê beşê sereke ne jî û rêveberiya wê dikin bi piştevaniyeke Amerîkayê, navê Hêzên Sîriya Demokratîk li xwe dikin, daxwaz ji rejîma Esed kirin ku çareseriyeke guncaw ji bo rewşa niha ya deverên Kurdî bibîne, ji pirsa Kurdî re bi giştî ew jî bi riya danûstandinan li gel nûnerên rêveberiya wan ya ferzkirî. HSD her wiha rejîm vexwend ji bo ku mikurhatinekê anku îtîrafekê bi rêveberiya wê bike. Serkirdeyê Giştî yê Çekdarên HSD Mazlûm Ebdî got jî ku şerê ku li Efrînê rû da bandora xwe li ser şerê dijî DAIŞ'ê kiriye û zelal kir ku gefên berdewam yên Tirkiyê jî bandorê li wî şerê ji navbirina DAIŞ'ê dike û Amerîka hewl dide ku cûre aramiyekê li gel Tirkiye li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê û devera hevsînor bi Tirkiyê re hebe. Ebdê tekez kir ku HSD wê hemû hewlên xwe bike ji bo rêkeftin li gel Tirkiyê re bike bi serpiriştiya Amerîka û amaje kir ku rêkeftinek heye derbarê dabînkirina ewlehiyê û cîgiriyê li ser sînorê hevbeş. Ebdê got jî ku wê HSD aliyekî pozîtîf be di pirsa kontrola rewşa sînor de û amaje kir ku Efrîn xaleke girîng e di serkeftina prosa aştiyê de li gel Tirkiye û bê vegera Efrîn ji bo rewşa xwe ya berê wê aştiyeke berdewam li Sûriyê nebe. Ji dema radestkirina deverên Kurdî ji bo PYD'ê baskê PKK'ê li Sûriyê ta niha danûstandinên PYD'ê bi rejîmê re berdewam in, çi yên nehênî û çi yên eşkere û rejîm wan weke pasewan li ser rewşa wê herêmê ji bo xwe bi kar tîne û ta niha jî rejîmê çim û kar hatin bi hebûneke fermî ji PYD'ê re li wê deverê wekû desthilat nekiriye û ev banga PYD'ê jî berdewamî ye ji wan hewlên danûstandinan li gel rejîmê. Her wiha PYD'ê berdewam aliyên Kurdî tometbar dike bi xiyanetê di her danûstandinekê de li gel Tirkiyê di warê dîplomasî de û karê siyasî ji bo parastina deverê lê di beramber wê yekê de berdewam navbênkariyê dike ji bo xwe nêzîk kirin ji Tirkiyê û lidarxistina rêkeftinê li gel wan.